Tiştekî xerîb li Enqerê çêbûye, hevdîtineke ne normal çêbûye, bêguman li ser Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Hinek esrarên wê hevdîtinê me bi dest xwe ve anîn. Ez ê ji we re behsa wê yekê bikim, me vîdeo li grafîk ji we re amade kirî. Amerîka ji bo ku Tirkiye êrişeke bejayî nebe ser Rojavayê Kurdistanê, proje pêşniyarek amade kir û da Enqerê. Di wê proje pêşniyara Washington de ku ji bo Enqerê pêşkêş kiriye çi heye? Yanî Amerîka çi daye Enqerê ji bo ku Enqerê êrişeke bejayî li ser Rojavayê Kurdistanê pêk neyne? Destpêkê çi bûye? Destpêkê Serok Erkanê Amerîka Mark Millerî û Serokerkanê Tirkiyê Yaşar Güler hevdîtinek pêk anîne, bi hev re civiyane. Di wê civînê de Amerîka proje pêşniyara ku amadekarî yan jî daye yanî amade kiriye û daye destê sefîrê xwe li Anqerê Jeffrey Flake yanî ew proje ew proje pêşniyar daye sefîrê xwe li Anqerê, sefîrê wan li Anqerê Jeffrey Flake e. Jeffrey Flake ew proje rakiriye, çûye kî dîtiye? Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Hulusi Akar dîtiye. Ew proje, ew pêşniyar rakiriye daye kê? Daye Hulusi Akar. Li ku derê? Li Enqerê. Ji Hulusi Akar re gotiye em bê operasyoneke bejayî pirsgirêkê çareser bikin. Çi ye? Gotiye operasyonê nekin, yanî ji Tirkiyê xwestiye gotiye operasyona xwe pêk neynin. Em ê jî wiha bikin ku YPG û HSD 30 kîlometran dûrî sînor kevin. Ji xwe projeya 30 kîlometran ne nû ye. Projeyeke kengî ye 2019 da li ser li hev kiribûn lê pêk nehat. Ji ber wê yekê Tirkiye dibêje ji ber ku pêk nehat ez dest bi operasyonê dikim. Amerîka ji Hulusi Akar re gotiye êriş neke em ê wiha bikin ku ew proje yan jî ew îtîfaqa peymana ku me 2019 de îmze kiribû pêk were HSD û YPG 30 kîlometran dûrî sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de bikevin. Piştre çi çêbûye? Piştre nûnerê Amerîka ji bo Rojavayê Kurdistanê Nîkola Grênger Dibêje ku wan destûra operasyoneke bejayî nedane Tirkiyê û sefîrê wan li Enqerê yanî Flek eşkere ji berpirsên Tirkan re gotine dest bi operasyoneke bejayî nekin ji ber ku Washington rê nade operasyoneke bejayî. Piştre çi çêdibe? Endamê Konseya Seroketiya Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk li Washington Bessam Seqir dibêje Amerîka ew gazî kirine gotine were em bicivin li Washington. Amerîka ew birine cem xwe civîn çêkirine ji Meclisa Sûriya Demokratîk re gotine ji HSDê re bêjin, ji YPGê re bêjin bira aloziyan li ser sînor çê neke em dixwazin aramî hebe ji ber ku Washington lampaya kesk Ji Enqerê re vê nexistiye ji bo ku dest bi êrişeke bejayî bike li ser Rojavayê Kurdistanê. Ev naveroka wan hevdîtinên ku li Enqerê çêbûne bêguman gelekî girîng e. Em ji vê çi fêm dikin? Em fêm dikin ku bi her awahî Amerîka dixwaze aramî hebe, Tirk êriş nekin lê ji aliyê Rojava jî provokasyon çênebe. Yanî HSD ye, YPG ye, YPJ ye, Hêzên Sûriya Demokratîk in ew jî bi rengekî ji rengan bikaribin aramiya li deverê biparêzin û 30 kîlometran ji sînor bi dûr kevin ji bo ku Tirkiye razî bikin, Tirkiye dest bi êrişeke bejayî li ser Rojavayê Kurdistanê û navçeyên rêveberiya xweser neke. Min hez kir hûn bizanibin li Enqerê Çi hatiye gotin û çi bazar li ser Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin?